Çûna me li Meclis el Emin weke keçeka ê ji wan hezarê keçê dê ziyad ketiye destê DAIŞ de. Bûye qurbaniya vî tiştî heç tiştê mezinî serê me hatî weke min ji wan ji re gotê ji we ji re bîjim ji îxtîsabê ji kuştinê ji birina zarokê me tedrîbê û vî tiştê heka ser aqilê weke yê xwe ew kin tiştekî gelekê gelekê mezin bû we hemû dî sey meha heşt dibe miletê êzdî hat we dereng heta ez gehiştim ku ez bîjim vî tiştî we sal û nîvek heta ez gehiştime meclisil emin tiştê min gotî ne ji ber keçê Şingalê ji ber her keçik li dinyayê de heke ev neheqî bi serî bê ser destê irhabê di weke DAIŞ. Tamen ez gehiştime meclisil emin min ev tişt goş wan re tiştê min re me hatî tiştê min dîtî xelkê ê me hatî ê bi ê bi alemê hatî tiştekî îve sal û nîveke hîj ji wan re mufaci bû tiştekî bo sedme ji wan re weke heta nuha negehişt be wan tiştekî rastî heta nuha însanekî bi navê me û bi navê hezarê keçê ê weke min ji min kiçiktir û û nefsa min lê hatiye kirin û hiç tiştê pîs heta nuha negehişt be meclisil emn bi şiklekî rastî. Ta nuha nezanî ji wan re we hemû dî wextê min ji wan re got bo tiştekî î sedma hemû hina çavêt xwe girtin hina guhêt xwe girtin yanî çima heta nuha ev tişt negehişt bûyê de. Lazim bû gelek gelek cî weke ê me bibîne şerefa min şerefa wî ka kî însan bê ne ne wekû ez êzidî dîn bidine alekî. Ji ber keçika ake tiştek pî tiştekî nizanî ev tişt pî hate kirin û ne sera tiştekî ji ber çi rez êzidî bûm hatin ez girtin bîjne min tu kafirî. Lazim her însanekî bi navê vî tiştî rabûbe ne wekû keçeka min e heke weke min heta nuha Birîn, heta niha tiştekî ji malê xwe min nizanin, ji birayê xwe min nizanin. Ne lazim bû ez çûme meclisil emn û bipeyivim. Îlamê Kurdî ne ji cayza Nobel, cayzeke rast e ji re hatî me reşhandin. Bes me heyne bi hezareke çê hîjî neh salî ser destê mucrimê DAIŞ têne ixtîsabkirin, li saeta de têne firotin, heta nuha ji aliyekî ve yek nehatiye xelaskirin ji aliyekî siyasî ve çi ji hikûmeta Kurdistan çi ji hikûmeta a Iraqê. Çi ji alem hemû heta nuha zarokî me nehatiye herirandin. Ev keç û jin û zarokê hatîne herirandin jî bi qeweta xwe. Cayza Nobel dema wê ez ne dibîjime alemê dema min ji wê re bikin. Wekû îlamê Kurdî Wekû keç û jinê kurdî ez bijimê de min re rabin ji tehrîra keçê me re. Îro îro ne dilê min caîzeke tî de ye. Caîzeyeke Nobel tiştê li dilê min de û li dilê ê miletê min de û dilê dakê de heke bi deha keçe di wan li destê DAIŞ de. Ew ew cayîze me wê wê ku lal dilê me de dernaynê. Em tiştekî îmêstir ji me re divê. Keç û jinê me ji me re divên. Hestê me li qade heta nuha heta nuha ser rey sîh sîh komkujiyê me ê bab û birayê me ê heke ve sal û nîvekê hatîne vekirin. Şelîtekî naylonî li dora wan e. Heta niha ew bes ew şelîtî li dora wan e nehatîne vekirin. Ew ew qadê Şingal hatine derketin em hiştin. Heke divê bila Êzdî bin, heke divê bila Bisilman bin, heke divê bila kî bin. Riyaseta Kurdistanê li Isbu'ê berî de piştî hingê got, Got em ew we'd bidine miletê Êzdî, ew ewê heke ew Êzdî hiştîn, ewê Şingal hiştîn, muhasiba wan ê ye kirin. Heta nuha miletê me, belengazê miletê me heta nuha li hîviya wê wî tiştî ne bêne muhasibkirin. Dilê min murtah nabe ya ez bibînim ê heke DAIŞ çawa ez telbê dikim ji van dewleta muhasiba a DAIŞ bêye kirin. Li edaletê çima ev tişt min kirin? Ez wisa dixwazim ji hikûmeta Kurdistan, ji perlemanê çê ê Kurdistan muhasiba wan bê kirin. Ew ê heke em li Şingal de hiştîn û tişta em me xwe bi tenê dîtî.